Bavê romana Kurdî û hîmdarê alfabeya Kurdî ya tîpên latînî Erebê Şemo di 28 Cotmeha sala 1880 de li herêma Sûsiza Qersê li gundê Qizil Çeqçeqê ji dayîk dibe. Ji dû bûyîna wî malbat ji wir tên gundê Azadê. Ev der gundê Yewnaniyan e. Bav û birayên wî li wir şivantiyê dikin. Bi derketina gundê Azadê ra êdî Ereb jî êpêce ye. Diçin gundê Malakanan, gundê Komesorê. Erebê piçûk li ser xasteka mamosteya dibistanê ji aliyekî va di dibistanê de dixebite, ji aliyekî va jî dest bi xandinê dike. Lê bi serê Sibatê ra diçin herêma Dîgorê, gundê gela Reşê. Li gel baroyê Ewdê dibin şivan. Di sala 1912 da ew û her du xuşkên xwe li gundê Komesorê dikevin kargeheke geveran. Ji piştî 2 salan şerê cîhanê yekemîn dest pê dike. Nivîskar Abdurrahman Ada pirtûka xwe ya bi navê Sirgûnên Dîgorê da dibêje ku Erebê Şemo ji ber ku zimanên Kurdî, Rûsî, Rûmî, Ermenkî, Gurcî, Almanî, Tirkî û Azerîkî dizane û herêmê nas dike, ji bo dilbendî û belediyê di artêşa Rûsyayê de dest bi xebatê dike. Qasî 2 salan bi wan re dixebite. bi qezayekê hevjînê meta xwe dikuje û dibe fîrar. Demekê li gundê Şîrînkoya Dîgorê li ba Hutûbegê galikê nivîskar Wezîrê Eşo. Demekê jî li Sürmeliyê li ba Aliyê û Sivê Xwedû dimîne. Ev her du xweşmêr jî gilav ne. Di bahara sala 1916 da diçe Sarıqamuşê. Di karê Rîya Hesinda dixebite. Li wir Bolşevîkan nas dike. Tevlî perwerda wan dibe. Demek şunda di nav xebatên şoreşê da cih digire. Bolşevîk bi xwastekên aşitî, rawestandina şer û belavkirina artêşê dixwazin di yekê gulana 1917 da çalekiyekê li dar bixin. Doktor İsmet Qonax derbarê vê mijarê de dibêje ku Erebê Şemo ji bo vê bi roj di karê xwe de dixebite û bi êvaran jî di nav bajarê Sarıqamuşê de belavokan belav dike û mixabin têgirtin. Heya serê Hezîranê girtî dimîne. Bi berdanê re tê herêma Dîgorê gund bi gund digere û propagandaya Bolşevîkan dike. dema rayadar dêne gundê xerebe Dîgorê gel dicivînin Ereb xwe pê radigihîne. Li hember wan ji gel ra propagandaya Bolşevîkan dike. Leşker wî digirin û lê didin, berdidin. Lê Erebê Şemo heman xebatên xwe disa gund bi gund dimeşîne. Dema ku esker disa dû dikevin ji vê herêmê vedqete. Diçe Gumriyê. Li wir Bolşevîkan dibîne û tev bi trenê diçin Tbilîsê. Ji wir jî bi peyatî di çiyan ra xwe digihînin Stavropolê û tevlî artêşa sor dibe. Di şerê hundirîn da cihê xwe digire. Di sala 1920 da li Moskovayê di Enstitûya Lazaryan da
dest bi xandinê dike. Ji dû xandinê di sala 1924 da partî wî dişîne Ermenistanê. Li nav Kurdan da xebatê dike. Li wir ji dû heft salan hîn dibe ku Taşnaxan bavên wî kuştine û diya wî jî bi wê keserê miriye. Di sala 1927 da ji bo xebatên ziman û çandê dikeve nav hewildanan. Nivîskar Priskê Mihoyî di gotara xwe ye di Rêya Teze da wiha dinivîsîne. Wek hûn dizanin, piştî damezrandina dîwana Sovyetê li komarên Kafkasyayê dest bi werguhestinên mezin bûn. Xas mal komara Ermenistanê. Di sala 1926 de fîlma Zerê hate kişandin. Di sala 1929 de bi hereketa Erebê Şemo û İshak Moragilov elîfba Kurdî ya li ser grafîka Latînî hate amadekirin. Ew elîfba Komîteya Navendî ya Partiya Komünîstên Ermenistanê begem kir. Bi wê alfabeyê 25 Adara sala 1930 da rojnameya Rêya Teze û di sala 1931 da jî pirtûkên Kurdî tên weşandin. Di salên 1930 da tir çend komarên Sovyetê da rojnameyên Kurdan tên weşandin. Erebê Şemo jî di rojnameyên Rêya Teze ku li Ermenistanê, berbanga Rojhilatê ku li Gurcistanê û Kurdistana Sovyetê ku li Azerbaycanê tên weşandin da gotaran dinivîsîne. Di sala 1930 da berhema xwe ya ewil şanoya bi navê Koçekê Derewîn dinivîsîne. Di yekê çilê sala 1931 da li Ermenistanê dibistana mamosteyên Kurdî tê vekirin. Erebê Şemo gerînendeyê wê yekemîn e. Ne bi tenê Ermenistanê, bi hemana wayî Gurcistan û Azerbaycanê jî xandewana digirin û sedan mamosteyên zimanê Kurdî bi serkeftî ji vê dibistanê xelas dikin û pêwîrê dikirin. Di encama perwerde û lêkolînên xwe ya di salên 1931 û 32 da di Enstitûya Leningradê da di beşa Kurdzaniyê da navnîşana doktorayê digre. Di sala 1931 da romana wî ya ewilîn Şivanê Kurmanc bi zimanê Rûsî li Moskovayê tê weşandin. Nivîskar Mehmet Uzun di derbarê romana wî ya Şivanê Kurmancan da dibêje ku Ev berhema wî ya pêşîn ji jiyan û serpêhatiyên wî pêktin. Erebê Şemo di vê romana xwe de li ser Kurdên ku koçberê Kafkasyayê bûne sekiniye. Di sala 1934 da ji bo konferansa Kurdzaniya ku li Ermenistanê tê lidarxistin kedê dide û bi tevlî Ahmedê Mirazî, Qanadê Kurd û Heciyê Cindî, Emînê Evda, Casîmê Celîl, Çerkez Bakayev û gelek rewşenbîran beşdarî vê konferansê dibe. Di heman salê dibe endamê Yekîtiya Nivîskarên Sovyetê. Di sala 1935 da romana wî ya Şivanê Kurmanca vê carê bi Kurdî li Rewanê tê weşandin û ev berhem wek romana Kurdiya ewilîn tê binavkirin. Salek dû wê jî di sala 1936 da pirtûka wî ya çîrokan ya bi navê Kurdên Elegezê tê weşandin. Nivîskarê Rûs Maksim Gorkî ku dematê Rewanê
عرب شمو رومانا خویا شوان کرمانجا دیاری ویدگه او گورکی جد بیجه که گلی کرد به زمان نویسکاری خواه عرب شامیلوف ده آخفه. اف کتکاری شورشی ده 40 سال 1937 دا به خزاب ستالین تیگرتنی. نویسکار وزیر اشو دوی درباره دا وها دنویسینه. Türkiye, çavnebariyan ji Rusya'ya re radikihîne ku rewşenbîrên Kurdan ên Rusyayê bi xweybûnê re girêdayîne. Xweybûn jî dibin kontrola emperyalîstan de ne. Dixwazin hêzekê Kurdan çêkin û dijî Sovyetê bidin şerkirin. Nivîsên celadet ên derbarê rewşenbîrên Sovyetê jî dikirin îspata wê ku celadet di hewarê de dinivîsîne ku me çend hejbarên rêya teze û pirtûkên Kurdî dest xist. Bînaç ya Elegezê ji wan dihat. Ji ser vê Heciyê Cindî, Cerdoyê Genco û Ehmedê Mirazî li Erîvanê, Erebeyê Şemo jî li Lenîngradê hate girtin. Yê din salekê şûn de hatin berdan, lê Erebê Şemo sirgûnê Sibîryayê kirin. عرب شمو 19 سالان لور د شرط و مرجن پر دجوار دا د چکرنا ریا حسن داد خبته. لوان روژان نبتنی روشن بیرتین گرتن. چند و زمان کردی جی دی قدخه کرن حیا سال 1944. جدو مرنا ستالین 19 سالان شوندا د سال 1956 دا عرب شمو ji sirgûniyê vedgere Ermenistanê. Disa dest bi xebatên xwe yên wê jevaniyê dike. Di sala 1958 da romana wî ye bi navê Berbangê, salek dû wê jî di sala 1959 da jî ya bi navê Jiyana Bextewar tên weşandin. Di sala 1959 da senaryoya fîlma bi navê Kurdên Ermenistanê dinivîsîne. Vê filmê derhener Jamharyan dikişîne. Di sala 1966 da romana Gela Dimdimê û sala 1967 da jî pirtûka Hekiyatên Gelê Kurd diweşîne. Ev hewildan û xebatên wî di sala 1967 da bi xelata Ala Sorva tê xelat kirin. Di sala 1969 da romana xwe ya dawîn Hopo diweşîne û dû wê jî disa hin gotaran dinivîsîne. Li ser kevrekî mermerî duyarê mala wî ya di kolana Aboviyan da dinivîsîne ku Nivîskarê Kurd û kesayetan askirî Erebê Şemo di navbera salên 1963 ve 1978 de di vê awayê de jiyaye. bavê romana Kurdî û hîmdarê alfabeya Kurdiya tîpên Latînî Erebê Şemo di 21 Gulana sala 1978 da jiyana xwe dest dide. Li navenda Rewanê di goristana Panteonê da wî dispêrin axê.